Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan, xweşhalîn careka dî em hûn geştine êk û du ji wî pêşkêşkirina bernamê hewa bi zelalî. Bîner û guhdarên me taybet min vê dibêjim bo wan guhdaran jî ewên ku bivêtin guhdariya me bikin li Zaxo hîn şên bi rêya radyoya Aştî li Zaxo guhdariya me bikin heman dem ewê li Dihukên jî ku ne li ber şaşê bin şên bi rêya radyoya Behdînan guhdariya bernamê me bikin. Bîner û guhdarên berêz wek wê nizanin ku ev bername bi mêvandariya kesekê re dibîtine di rojanên şembî de bo yekî ku giftûgoyek bête kirin. Giftûgoya girêdayî bîtine bi wan babeta ve ku mêvan lê şaraza. Mêvanê xeleka vê carê jî mamostayê zor hêja û berêz mamosta Fehîm Ebdullah serokê civata parêzgeha Dihûkê mêvanê bernamê bi zelalî ye. Anehiya Xwedê heker Xwedê emir da me em dê behsê Wan gorankariya keyn ewên ku li ser astê parêzgeha Dihukê têne kirin gorankariyên îdarî ewên ku ev rêvebere hate gorîn, rêveberekê dî hate gorîn, yê dî hate bedilkirin û heta dîmayê. Dê behsê wê çendê keyn. Heman dem de dê behsê jîn û jiyara xelkî jî ken ji rûyê avedankirinê be, ji rûyê xizmetguzariyê be, ji rûyê hebûna delîvakarî û heta dîmayê. Heger Xwedê dem da me dê behsê wan girtiya jî keyn, ewên ku di xirvebûnên parêzgeha Dihûkê de çêbûyîn, ka dê mesîrê wa bîte çi û dê kengî ew hêne azadkirin yan tiştek li dev mamostayê heye yan jî zanyarî li ser nînin. Em dê va behsa keyn heger emir hebû. Mamosta tu gelek xêr hatî ser sera ser çavan. Spas. Zor zor spas. Mamosta di demekê wekî vê gavê de ku korona Dûrî hemiya bît îşala, hemî xwe parastî bin îşala. Yanî ev korona husa li be dergehê me hemiya ne ku li be dergehê jî dibîtin di malêt me hemiya ve. Ev gorankariye hatine kirin di hindek postên îdarî yên parêzgeha Dihokê de. Giringiya va gorankariya çi bû? Taybet min divêt îşaretê bidem rêveberê saxlemiya parêzgeha Dihokê fer nebû ku ew maba heta ev rewşe piçek berev baştir ve çûba. Paşî hat ba gorî. Spas kak Bilbil, silav li hewe û bînerê tewê teezî û xoştivî. Diyar e ev guhorîne pêdivî bû beşiya salekê bêne encamdan û hemî berheviyê û rêkar hat bûne girtin ku ev guhorîne li par vî wextî bêne encamdan. Ji ber ku ji hejmara wan 12 rêveberê giştî Şeş hat bûne guhorîn pêşiya du saleka. Ev êtman jî pêdivî bû par sal wekî nike û hemî bêjîn berbijêr hazir bûn, hemî helsengandin hat bûne kirin. Mabû bêne civata parêzgehê û deng li ser bête dan û serencam biçine Serokatiya Encûmenê Wezîra. Bes mixabin bi hatina koronayê û ew qeyranê bo beroka Herêma Kurdistanê girtî wekir ku ev guhorîne gîro bibin. Wekî me gotî hem ew giriftê ji qeyranê peyda bûn, do koronayê jî. Jiyan bi rengekê tebayî îflîç kir û heta karê yê fermî jî an yê hikûmî jî kete di bin bandora wê de. Berhendê jî bi çûna wextî wekî gelek barê diyê jiyanê pêdivî bû em jî xwe êdî biguncînîn. Bi rastî digel evî destûdarê heye û kar hate kirin ku ew her şeş rêveberiyê di vê dîmahiyê jî wekî hîn jî agehdar hatine encamdan. Zêdebarî vê jî ne li vî vî li vêrê dê rastîn belkû guherîn dê berdewam bin ji ber ku demekê dirêj e gelek ji van rêvebera yê di postê di xwe de ne her çende gelek ji wan renge têja û serkeftî jî bûyne renge Kêmtirîn têbînî jî li ser hebûyne. Lê guherîn sunneta jiyanê ye û pêdiviya jî her guherîn bêne kirin. Hîviya me ew e ev ê têne kirin. Temamker û li astekê baştir di xizmeta xelkî de bin. Boçî çar sala carekê hema nahête kirin? Cenabê te behs kir ku viya ba berî çar sala hatibane kirin. Bes wextê ew hingî ew hindek hatîne gorîn ka çar bûn çend bûn boçî hemî di gelêk nebûn. Axir hingî jî bîtin zorof hebûn û rewş heta hedekî çinku rewşa Kurdistanê tu dibînî ewel sala 2014 misteqir nebûye yanî roj bo rojê tiştên tên. Nabêjim xirabtir, îşala baştir bes her texîratê tên yanî boçî hemî pêk ve nebûn. Boçî di êk şeş sala û heşt sala û deh salan pitir jî mîn te di postekê de yanî çendê baş jî bît ma çar sal ne bes in. Keme bi de ez bi xwe digel hindê nînim heçiyê çar sal xilas kir ne mestere heke hema tu dê deyê û hemî wekî êk. Heke mirovî armanc jê ew bitin kesanek hemî Bêjîn muwasefatê îdarî, destpakî, tewazu, rêzê li xelkî bigirîtin. Yanî dilê xelkekê pê xweş bitin û bişêtin karê xwe weko pêdivî eda ketin ma ez bo biguhor. Keme bide ez bi xwe digel guhorîna ya evan evan ew guhorîna nînim. Çunku wextê tu guhorînê dikey, pêdiviya te armanc hebitin berev baştir. Ekîd. Bes ma eceb kesê dî li wî baştir jî nebû. Boçî em hindek kesên dî nayînî û Belkî çend cara eve bûye. Yanî te çi zemanek nîne ku tu bêjî wela eve mîna sedased eve dê baştir bitin, eve dê îdarîtir bit, eve dê mutewazihtir bitin. Yanî qesda min armanc ji guhorînê, guhorîn ne bo guhorînê bîtin. Guhorîn bo hindê bitin tu. Pitir xizmetê bikey. Pitir xizmetê bikey. Ez Pitir çavê te li xelkê te bîtin û tarî kar bî. Ez nimûneyekê bo te bêjim. Xwe tu ji yê di vêrê de tu bêjî reftara van mudîr amma û me hemiya û evê te em di karê fermî de digel hawelatî wekî êk e? Nexêr. Ah. Û dîtina min Nexasme li sinorê parêzgeha Duhokê û devera Behdînan, xelkê me xelkekê hêja, camêr, min gelek cayê gotî. Dergehê di xwe bo vekey, xwe veke, çi jî bo neke, rêzê lê bigire. Gelek giring e ev e. Rêzê lê bigire. Xelkê Duhokê qenaeta bi hindê hey ku heke te bes can kir, rêz lê girt. Bîtin heke tu çi bo nekey jî Dilê wî yê bi te fire bît. Evê ez bi xaleka zêde zêde cewherî zanim û esasî zanim, dergehê di xwe veke, xelkî bibîne, guhdariya wa bike. Te pêş çê bo şolê wî bi rê ve bibey. Pê çê nebo bi du axiftinê tê xwe bi rêz bi rê key, wellah Bo diyar ke ber filan tiştî me pê çê nabît. Ber vêca hat vê de careke evel astekê bilind jî min tereh kir. Evî silokê mirovî Yasayek nîne pê te muhasebe biket. Berhendê cara dewrê hizbê di vê dayê giring bû. Kak Bilbil tu mudîr amekî, tu mudîrekî, tu berpirsekî, gazinde li ser te çû. Û tu yê nezîhî jî. Bes ma çi li nezaheta te bikin wextê tu dilê vî xelkê xirê bişkeyî. Wextê dergehê te neyê vekirî bîtin. Wextê kes negehîte te tu qel'eyekê dabî. Du cara, sê cara gazinde bo çobane leq da gazî ketê. Were me tu dana wêrê xizmeta vî xelkî bikê û îhtiramê lê bigirî. Nike ez vê gavê li encûmenê parêzgehê ê kes berê xwe demê hemî muwasefatê çakiyê wî aktîve û şolê xwe bi rê ve dibetin û ev ketin bez dibîn belkî taamula wî ya xirab. Zor baş mamosta bes ez vêrê qewsekê bide min. Boçî dê leq gazî ketê, boçî cenabê te gazî naketê, tu serokê encûmenê parêzgeha Dihokê mamosta, me encûmenekê hey çend endamê tê de, ew endamet şên bi koma dengî wî kesî li wêrê rakin, çinku filan xeletiya hey. Tu xwedê sihbeta me pilakê dîdan, ez ne bo vê gavê dibêjim, ez bo cara dibêjim, ez ne bo vê gavê, ez bo pêşiya, ez bo pêşiya 20 sala dibêjim, 15 sala vê gavê rast e. Bes tu bawer dikey ha di vê de min birgek, madeyek nîne, bêjitin wellahî silokê vî eve esabî ye, eve dergehê xwe venaket, eve ew nake û xelkê me muanat gelekê ji vê heyîn. Eve weko nimûneyek bûm got vêca yê dijî wekî min gotiye te guhorîn armanc jê ew e baştir bitin, armanc jê ew bîtin. Bes bi cidî ez dibêjim yanî silokê kesayetî. Gelek gelek şert e. Zor can. Mamosta çend giring bû Doktor Nizar di vî wextî de bête gorîn. Doktor Nizar yanî cenabê te çêtir me niyasîtin kesekê berêz bû û her nûjdar e jî û taben berî hingî jî xizmeta xelkê Dihûkê û parêzgeha Dihûkê kiriye. Bes di vî wextî de çinku wextekê koronayê û serdemê saxlemiya xelkî keftiye di metirsiyê de giring bû bête gorîn an maba heta ev deme bi ser ve çû. Doktor Nizar kesekê berêz e, xizmeteka mezin ya kirî. Bes wekî min gotiye te berî ev hemî dest û dare bêtin, bawer bike halê wî jî ev halê her mudîr amekê dî. Yanî ew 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 ev biryarê ya şimêje ye. Belê rast. Koronayê hemî ev kirin. Rastî li ser demê koronayê jî pêdiviya em vê şahdeyê hem bo parêzgehê parêzgerê xwe yê berê Kak Ferhadî jî Ekîd. firsaya rêz û silav bo ew cidiyeta wî pê wezah ragirtî hemahengî digel dezgahê temnî, digel berî hemiya digel rêveberiya giştî ya saxlemiyê, digel yê wezareta navxwe em nabêjin Diktor Nizarî texsîrî nekiriye. Bes baweriya te hebîtin me gelek biraderê te heyîn hebûyne. Gelek gelek pak û nezîh û camêr û heta ev wesfa min bo te kirî ku dergehê wî bo hemiya jiyê vekirî, bes guhorîna jê girt û ez qet'en jî digel wê guhorînê nebûm. Ev guhorîna wekî min gotiye te. Tu wekû kes digel nebû an wekû serokê civata parêzgeha? Wekû kes, wekû kes û xwezîka min wekû serokê Encûmenê parêzgehê jî ew deselat hebaye min red kiribaye, hebûye min diviya min red kiribaye. Bes mamosta tu şiyayî bi koma denga red kir? Ne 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 zanî bila em tu waqiî bîn, mîthalî nebîn. Wextê biraderê te ê ketiyê dibêjîn îstîhqaqê wî mudîr amek e, naîb muhafiz e, ew dê poynîtin teqdîm ketin. Yanî ev rastî. Bes eve jî hemî yêt partî bûn, yêt hîç hizbeka dî nebûn. Ne yêt heyn yêt hizbê di jî. Ne ev he evê di vê dîmayê hatîne gorîn, evê di vê dîmayê em behsê wan Ma heta yêt me yêt yêt wê jî yêt partî min heq nîne. Ez dengek im belkî di wan ewa de. Eve postê di hizban e hizb çi bi meslehet bînîtin di baş in xirab in û heta li ser astê Pêşkêşkirina postê di wezareta jî wezîra û xeyrî wa jî ev ya heye ev postê di layêne siyasî ne diherin. Belê. Em dihîne ser birgêndiyê di bernameyê çend ku demê min kêm e û babet jî gelek in. Mamosta, jîn û jiyara xelkî li parêzgeha Dihûkê wekû xelk dibêjît wekû tête berçavkirin jî yanî ne di astekê baş de ye. Xelk gileya li bêkariyê diket, xelk gileya li yanî gelek delîvên jiyanê evrûke bo vî xelkî nemane. Bîtin Parêzgeha Dihûkê Evrûke wisa tê de diyar kirin ku rêja feqîriyê li vêrê zortirîn rêje ye di nava Herêma Kurdistanê de û di rexekê dî jî de ku parêzgeha Dihûkê dibîtin wekû dahat pitiriya dahatê Evrûke li parêzgeha Dihûkê bêtin. Guneha vî xelkî çi ye xelk baca vê çendê bidet mamosta? Tu zanî em ev peyame, ev gileye el ser hemî asta. Me ya gehandî û ev gelek pêdagirî jî û me pêşniyar jî hebûyne bo îlacê. Mixabin min gote te her carê wez'ek tê te pêş ye bitin bes ke rengekê giştî ayt bilbil. Yanî gelek gelek ya xelet e li sosyal medyayê, li dewm û dezgehê ragihandinê. Em bes hemî gava Ez ne muhamiyê hikmetê me jî wallah. Bes erê em ê tawelatî jî. Hema çi kêm û kasî me nînin. Em hemî ew rêncberê derece êkîn. Em hemî ew fermanberê hemî ew disiplîn û ew ewê cara ewîn. Dê sêde ez dê li vêrê behsê êkê ji wa rêncbera kem. Rêncberê çî tên bacan kê xwe pê ve Tiwastî, dixwe tîn te xwarê. Şev û nîv şev wê çît av det paqij ket rêk û pêk ket. Sindoqa bacankê 12 kîlo ye bi hezarekê we tête firotin. Kêmtir ji dolarekê 84 5 sent e. Axir dê çawa rêncberî çêbît mamosta? Yanî ka bo min rênc şitî her wesayê çê tête firotin. Tovka gulberojê kim baxtire tête firotin. Birinc, patat wê ci hemû hemî tiştê dî wisa dane. Xelk dê çawa rêncberî ket mamosta? Çend hikmeta me yanî ya bê plan e. Em ê Heger ez nebêjim ku xelkekê jî hemoyê rêncberiyê diket û ne ez pişta xelkê jî bes xelkek jî miqasir e bes dereceyekê kî miqasir e hikûmet miqasir e. Ez bo te bêjim. Me'melê te behsê bacan Bila nimûne ew bît mesela. Bila nimûne ew bitin. Êk du karxanekê bêjîn mecînê tematê hebûyne. Ev e min min jî bernameyekî da gulê bûm. Ê pisyar ji xwedanî hate kirin gotê boçî te derê karxana xwe girt bû. Gotê wextê min viyay ez îtîfaqê digel fellaxa bikem. Yanî meselan kîloa bacanê 200 dînara werbigirim. Got gote me em nadeyne te û kêm e. Ev e hêşta yanî hêş merhela çandinê ye. Dirist. Ê got wextê hemiya pêk ve jî dest pê kirî û hinde sala berhemê berhem baş têtin. Wextê gehiştiye wî hedî karxane karkiş karketî bin şol nekin û te bazarek nebîtin tu firêkeyê ev berhemê me pêdiviya me ya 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 navxweyî ya mehellî pitir e. Gelek zêdetir e. Cara kay cara fêqiyê me, berhemê me, bacana me, her berhemekê me hey heta Besra jî çû. Belko gelek ca bawir bike yê derbasbûyî bo Kuwêtê jî. Te zanî vê gavê Ew bazar nîne yanî ji pêdiviya me zêdetir e. Berhindê jî bi dîtina min heger planek hebîtin ku xelkek ne hemî bi êk car berê xwe bidete çandina meselan ya şitî an jî ya tematê an jî ya ewê û em hemî sala jî wa dîmenayê dibînîn. Petatê, wextekî hemiya gotê yala petat. Çimku tu zanî çawa ne evê evê rastî te vêtin Bê bê bernameyek ya tê de hey. Ya duwê heqîqet em lazim e yanî wezareta me ya zîra ya çandinê, wezareta plandananê, dizanim bêjîn desteya me ya karûbarê peywendiyê ji derve evê ku hemiya elaqe heq ew e em li bazarî bigeriyên bo xelkê xwe. Meselan hingivînê ku li Kurdistanê tête tête kirin çend mondiyala beşdarî tê de kir êk ji hingivîn hingivînê here baş e li ser mistewayê dinyayê. Bes vê gavê em dê şên du qalkê hingivînê xwe tesdîr kein bo Îranê, Îran nahêlit. Bo Tirkiya nahêlit. Bes e belkî em bişên heker heker ev kare bête kirin digel welatê Kendavî, digel welatekê wekî Siûdiyê yanî êk ji ewlewiyatê di karê hikûmetê bi dîtina min em nemînîne pêviya bazarê xwe yê navxweyî ve û dergehê me jî vekirî bin wela Çi tiştê bêt hema bila bê. Bêtin daxil bibîtin em wekî hedîqeyeka piştê ya van welata bîn ya Tirkiya û Îranê bîn her tiştekê bêtin daxil bibitin. Berhindê jî bi dîtina min em li çareseriyê yê di binerekî bigeriyên bo vê û baweriya te hebitin. Hinara me biçite bazarekî dê hind bi kirê wê hebitin heta tu bêjî. Sêva berwariya serbarî hind dê renge bi şiklê xwe neşêt munafesa sêva. Bes bi tama xwe. Bê guman eve ye. Hingivînê me. Rast. Mirîşk heta mirîşkê. Tu zanî me çend vê gavê zêdeyî haceta xwe me berhemê mirîşkê ye hey. Mirîşka me wextê çitin li erdekê wekî Bexda, Samirra me yek gulê boy dibêjin me mirîşka Duhokê ya hey. Em ê Duhokî em mirîşka xwe naxwin. Em bêjin me mirîşka Tirkî ya hey. Em dê çîn ya yê Berazîlî xwin û dê dîayetê bo ya Tirkî keyn û dê dê ew ê ke rastî yanî hindek ji vê Heq ew e ew ruha ya ya niştîmanî me jî hebîtin. Em harî ê ku di bikeyne ve. Yanî çi ye kanê ez vê gavê dibêjim. Çend malêt me et wê ber berfirehiya wê bê bihabûna ya bacana fellahê me de got ez bi xwe li mala xwe ez mecînê alton sab kar naînim Ez şêm bi xweş îstîfade ji bacanê. Çar pênc sindoqa çêkir. Weya ne. Ne ne bo rojê bi kar bîne. Hema bo rojê bi kar bîne. Xelk heş welatê xwe diket. Rast. Xelk, xelk ê eve cuzeke ji ewê diyet niştîmanî. Ez sêva berwariya bînim, heqe we sêva ya ez bi xwe bi xwe min ew hest hebitin, madem tam tire berhemê welatê min e, bi destê paqij ya hatiye ew kirin. Ez boçî biçim wela ya Îranê ciwantir e ez dê ya Îranê kirim ya ya Berwariya nakirim. Tamam. Mamosta em dihîne tewerê dî heqîqet her tewerek li dev min êkil yê dî giringtir e û dem jî bêt pitir hebîtin lê em dihîne tewerê ku bîtin berî heyvek yan çend pitir çend kêmtir ber bo ku xirvebûnek li parêzgeha Duhokê bête kirin. Lê ew bo çi hate kirin nehate kirin gelek ji genca hatine girtin û li kesa hatine girtin çalakvan û rojnamevan û heta dîmayê. Mesîrê va dê çi bît mamosta? Cenabê te çi haydarî ser heye? Ev e dê heta kengî digirtî bin? Erê tawana va mirova hinda mezin e ku hinde di zîndana ve bin çinku ev e jî zarok li pişt wan e û destpêk û dîmayîka kurê di vî bajêrî ne û dibî cenabê te çêtir min bizanît kesê ji wa jî hind tawaneka hinda mezin nebît ku heta vî demê mîn te zîndanê ve yan jî pitir bimînît. Ne şert e jî pitir bimînît. Carê berî her tiştekî kak Bilbil baweriya te hebîtin cihê dil êşaneka mezin e bom bi xwe bi xwe jî ez kurekê Dihokê sera derbirîna re'yê el girtî bibînim. Bes û ji layê xwe ve ez xwe mutabeê dikim û ya ji dest min jî bêtin ez dikim wacibê min e û bo min nexweş e jî. Bes rastî yanî xwezî em pêk ve welê xwe xweyne me xwe xwepîşandan kiribane kiltorê bajêrê xwe. Bes çi xwepîşandanek. Ê sê demanê ne hêla bibît ma dê çawa bîte kiltor? Ne ez bêjime te ne hêla bes çi jê dikeft. Sê de em tê nimûneyekê înîn bila ya parka Newroz bîtin. Yanî hek xirvebûn gelek tiştekê mezintir e li xwepîşandanê. Xirvebûn çi ye? Ev e dawakariyê di min in. Ez ê li vê vî cihê bo min hatiye diyarkirin tenê dê hosa hilgirim xwe min heq nîne ez ê li wî sîmeyê jî bi derkevim. Yanî xirvebûn tiştekê zor asayî ye. Boçî hikûmetê yan dezgahên peywendîdarên parêzgeha Duhokê berevanî li van mirovan nekir. Du saet in xirvebûna xwe dikin dê herêkê ji we herine mala xwe yê neçît wê gavê me dadgehek heye. Xirvebûn, ez bi te çek bêjim. Xirvebûn, pêdivî her xirvebûnek bîtin, xwepîşandanek bîtin, tu bi xwe daxwaza îcazeyekê. Û heke îcaze nedayê mamosta? Diyar e pêdivî naket, neke carê. Bes seyda ma em ê behsê mûçê mamosta bikin. Pêdivî naket mirov daxwazî biket. Baş e, ser çavan deyne ser mûçê mamosta. Belê. Tu xwedê ke moçê mamosta yanî li def muhafiz ye. Ne bes ev e bilindtirîn cihê me ye ku dengê me digihîtê. Me me tecrube hebû di vê jî de. Em ê dengê xwe bihîn ne parêzgarî parêzgar bila bihîn tê peywendîdar Ew wextê em bêjîn îcaze îcaze ne ew e ku wellahî kanê min min rê da. Tu zanî em em çi bi serahet bêjime te pişik û gomanîn. Belê. Heker deh mamosta bên sed têkder dê çinet nav de. Kî ji wan mamosta dê tehemila mesûliyeta wî xelkê dî ketin? Seyda têkder kî ne xelkê Dihokê ne? Ne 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 baş e min rêz heye e tu zanî ew ê ku wa çalakvana behs jê dikin ez qebîl nakim ew hindî yanî ez kêmtir ji wan heş xelkê Dihokê bikim. Zora giring e ev. Weya ne. Ev e zora giring e. Ez gelek heş xelkê Dihokê bikim tu wî vejiyê vê gavê ew ê jî de ha. Bes. Kake wextê wextê tu hatî te teqdîm kir û îcaze da te, ez te ranebînim tu tehemila wê mesûliyetê bikey, tu kontrola wê ew ê bikey koş ji wî mesarê xwe dernekevîtin ew ê ku tu pê te divêtin tu pê peyama xwe bigehînî. Seyda ev ê hatîne girtin kesê ji we tirk û îran û erebek tê de heye? Ne. Nexêr. Îran xelkê me ne, eynî çawa êkê biyanî tê de. Xelkê me ye. Xelkê Dihûkê ne, ji xwe ne Hewlêr û Silêmanî ne. Ez şek bide bin. Bawer bike. Hindeka divê li ser milê divî xelkê yê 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 sade li ser pêla dawakariyê wa xwe bikene qehreman. Gelek giring e ev kese bêne diyar kirin gelî xelkî ev e êk ev e du ev e sê belge û edîlle ve vî kesî viya li ser pêla nerazîbûnê xwe bikete siwar çakek û vî bajêrî têk det. Geleka giring ev e bête diyar kirin mamosta. Baş e ne ba ez tiştekî bêjime te. Wê rojê xwepîşandana navê şofêrêt Zaxo. Zaxo nebû. Belê. Tu xwedê ew xelkê li wêrê hemî şofêr bûn. Tabîî hemî şofêr nebûn. Çend te dî tu zanî êk ya bûye. Deh şofêr dê çin an deh mamosta dê çin 50 sinêle yê ku nezanit mesela ratib çi ye ew çi ye û dê dê were her wê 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 xwenîşandanê. Pitir 40 polîsa û hêzê parastina emniyeta nav xwe birîndar bûn. Tamam. We nebû? Belê. Pênc Hawelatî birîndar bûn. Mamosta li Tûnis. Wê xwe bidê deqekê da ez vê temam bikim. Temam temam. Kesê negot dê bêjî ev polîs e dijminê yanî vî miletî ye, êkî negot babo silametî ye ew jî muwatin e. Yanî nik wa çi nîne, 40 birîndar bûyîn bila birîndar bin. Bes heker heker du berê ter wa bi xwe bi xwe bi serê çar pênceka ketin dir hê pênc wela hemî hewe dezgayê ragihandinê jî ew foksayê xistiye ser wa pêncêt medenî te zanî êkî negot jî pawla hê eve pêşmerge ye, eve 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 asayîş e, eve polîs e, vanê ew jî kurê va bajêrêt me ne, ew jî ezîzêt me ne. Zor can e. Mamoste. Rehe rehe û herêkê yê wacibê xwe eda dike. Cenabê te gotî hemî polî hemî şofêr nebûn temam e. Li Tûnis bihara erebî destpêka bihara erebî kî bû destpêkirî kesek bû xudanê ereban kî bû Xosot. Ew kesê li xirve bûyîn û xirvebûn kirî û dîmayê bûye muzahara û xwepîşandan hemî xudanê di ereban ka bûn. Hemî xudanê di ereban ka nebûn. Xelkek am bû toreyî wextê çê bû dê li hemî ciha dest biket. Eve rast e hemî şofêr nebûn. Bes wextê tore dît êkê wekî min êkê wekî min seyda ser min hesêb ke evê êkê wekî min ê tore dê bi xwe bi delî vebînît reng û dîşte di nav de. Rast e ya ya ewî diya ya tenê ya şofêr e bes ez jî dê bi xwe bi delî vebînim. Çi bikem ez jî yê tore me. Ez wê rê bînim dê toreya min derkeve. Êf jo ew e wala tu zanî çi ye? Dê wê gavê hê me girtin po. Ê dê ye girtin. Felen dê ye girtin. Tu zanî hemî heqî xerq bit. Cam şikandin bit. Agir berdan bitin. Wê rojê li Helepçe. Hewe dît. Baregayê liqa partî bû armanc. Ne cihê hikûmî jî hatine ji nav birin mamosta belê. Hema heta ew jî. Belediye. Erê meqerê çi hizbê dîlwê Ez digel nînim elbet cihek bê xwe camek jî bê teşkandin mamosta elbet ez digel hindê nînim. Evene xwenîşandanê me tund û tîjî jê derdikevitin, ji wî mesarî derdikevitin ew armanca ez ez bo te şekî bêjim. Me wê rojê digote hinde birader her ro werine derê meclisê. Em neratike hewe dikeyn mamosta. Werin bes tu bo min zemanê bike. Kes gel te nabitin sibahî camê seyara camêrekî bişkênitin, pencerê dayreka ya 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 hikûmî bişkênitin, texrîbê biket. Bo min vê evê zemanê bide were were beyana xwe bixwîne, beyana te jî, daxwazê te jî ya heqî dê piştevaniyê lê key, nosrawekê pê vekey, bo merceêt bilind û dê nusxeyekê deme te jî bêjime te ha ve min daxwazê te hene. Zor can. Evê di vê gavê di zîndanê ve mamosta. Ewa camê tirimbêla şikandîne, ewa dezgayê di hikûmetê talan kirîne ji nav birîne, ewa dar û barê vî bajêrî ji reh û rêşala re îne derê, ewa cade pîs kirîne. Yanî ema Ewan tu zanî çi ne, hîn me li xwarê jî ev sohbete dikir. Boçî bes em mustehdef. Guhê xwe bidê. Kî mamosta kî mustehdef? Kî mustehdef mamosta? Bes deqekê. Mamosta kî mustehdef? Em ê di partî di mustehdefîn. Mala Barzaniya mustehdef e. Nexêr mamosta eve ne di hindê ye. Ev ê bêrê daxwaza mûçekê ne di partî diket. Yê li hikûmetê diket. Silêmaniyê yê muzaherê diket, yê li wêrê axiftinê dike şefirê dibêjî te bêjî te me partiya û dibêjî te rimozê me. Ma em sulteyne li wêrê. Ez ne dîfaê êketî dikem û ez di vî bernameyî de jî êketî nînim. Wextê ez derkeftim ez dê dîfaê. Ne ne mamosta Ne ne eve kenalê êketiyê ye. Ez êk tişt bijim. Negotine kesê dihokê. Eynen ew e. Here li dîf here, li dîf here yanî her êk bara pitir jê. Kêma tu dê bînî et ser bixone. Evê ser bixwe ez ne ku ew e rolê wan gelek gelek bê bihat ke. Ez ê dibêjimê rêk û şêwazê di xwe yê tey. Ew yê teheddiyê diketin. Tu teheddiyê bikey ez sulta me. El wala tu zanî hinde ca hîn hinde muqareneyê ne meqûl dike. Em kî seyda? Hîn îlamî. Îlamî ez bi şiklekê am dibêjim. Tamam. Wala li Tunis ew ceyşê raqiyê li Tunisê hey. Heke piştevaniya wî xudanê erebanê negirtbaye çunku Tu bêjî rojek bêtin vêrî jî wisa piştevanî nekin. Em hîvî dikin. Bes hîn hîvî dikin rojek bêtin ev cêşe piştevanê xudanê ereban kekê. Ne ez bêjim em gehîne wî mistewayê we'yê me ceyşekê hosayê mîhenî hebît me muwatinekê wisayê xudan we'yî hebîtin te zanî wê rojê em hemî pê ew bîne ve bes wela eş minteliqê vê hizbê û ew ji minteliqe siyarî vê hê wela dê fêsbokê bi me qehremanek û yê dî bêtin pêl hemî ewa danitin Yanî ez nizanim me çi bêjim te. Yanî zan çi? Bêje mamosta. Polîs yê polîs min dît bi çav. Mamosta ew remzê hindê ciwan. Min gulê bo. Wextê mamostay an êk navê mamosta çixo qet eve ne exlaqê mamosta ye, bo xebera bêjte polîsekî yê ku yê ku eda a wacibê xwe dikete. Û çend polîsa mamosta dane ber şeqa û celik li ber dirandin mamosta. Ez jî polîs bim û tu jî mamosta bî an tu polîs bî ez jî bêm wextê ez tecawizê li ser hindek muqedesatê te bikem. Ma ji wê muqedesatê heye zarokê yî mîn te birsî mamosta? La hewle wela quwete. Ez nizanim ez çi bêjim heta. Tu zanî. Herê mamosta tamam te min hinde. Ne ne tu zanî çon e. Em hemî dizanîn em hemiyê di qeyranekê de. Dinya di qeyranekê de. Te zanî? Bes mûçe tiştekî gelekî besît e. Mûçe ez tu zanî ne ez babê te ez lewa dibêjim werin tu zanî zimanê giftûgoyê yê xweş e. Gelek. Hîn hal vî hîwarî jî tu zanî çiwan e? Ne ew e te divêt heqîqet bo xelkî bê diyar bitin kak Bilbil. Nexêr. Ez bo te çi sînd bixwim ku min vê rastiyek tenê derkevît. Hîn day ne hîn jî ez evê bo geleka dibêjim. Weke ennema tu dê tu tu zanî çiwan e te divêt ka tu dê li kîrê min ke ez zanim ez zanim berê xwe de min. Kêmokasiyê hey, destkurtiyê hey, bêedaletiyê hey, Neheqiyê hey, ez berî te vê dibêjim. Bes min vê tu digerî mamosta wextê tu dengê êkê wekî cenabê te bilind bîtin rast e tu kesekê bitinî bes e çavê xelkî de mamosta cenabê te li pileyeka dî ye bi xebata te bi xizmeta te viyana te bo vî welatî wextê tu li cihekê cenabê te dibêjîtin xedra li vî xelkî tête kirin Ez bo te sûnd dixwim hemî pîroziya heke xwe tu çi bo wî xelkî nekey tu dile dilê wî xelkî te yî û dilê wî xelkî yê te xweş e. Ez zan çwan e. Û tu êk ji wan nimûnayî jî nav xelkî de enî min bêt wisa bî heke ne bi Xwedê min çi ew pênî ku ez bi te. Xwedê ya ji dest me bêtin li wî cihê ku neête gotin em ê dibêjîn û digehînîn bes êk tiştê hey tu zanî muşkile ev bêbaweriya peyda bûy. Hema tu di postekê fermî de bî, tu dizî gendelî. Û ez ê muwatin, ez ê şerîfê mexdûrê yê ew im. Mamosta demê min hind bû, min hez kir ez demjimêreka Xwezî me me baştir munaqeşeka hade kir ba bes em bi rêka ew ê hewe jî careka dî dibêjim. Min divêtin wekî cara dî me li serê salê dest pêşxeriyek kiribû. Em li Encûmenê Parêzgehê bikeyne mînberek û danûstandinê, tewasul me digelê ku dihebitin, şîna ez te bêxime xefkê û tu min bêxiyê bix, werin ew mala hewe hemiyan e. Me me îlan kir şazdehek hatin. Ez hez dikim min teweqea hindê dikir hind bên cihê rûniştinê li wêrê nebitin û werin zimanê yê yê gulê û yê têkgehiştinê te zanî Rastiya şêk û di bizan. Zor can. Zor zor supas bo te mamoste. Heqîqet min diviya ez pitir gel cenabê te bim. Tu kesekê berêz û hêjay û ew kesî jî ku dema kêşek çêbît dihokê cenabê te xwe lê dikete xwe da ne ku lê direvît amade dibît wisa bi sîngekê berfire pirsyara wergirît û bersiva dide. Zor zor supas bo te. Zor supas bo jî bîner û guhdarên berêz ku hîn bi kerema xwe bîner û guhdarên me bûn. Eger Xwedê emir da me û ew delîve çêbû parêzgarê dihokê. Digel hemî wan kesa hizbên ewên ku ev rûket parêzgeha Dihokê de xwe bi hizb dibîn û baregahên xwe hene her gava ev kombûne çêbû ez xwe êkê ji wan me ku ez nabêjim îllayê êkê ez şêm bêjim îllayê êkê bes ez li kesê destpêkê me li wêrê amade me. Supas dubare bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Supas dubare bo we jî ku hîn bîner û guhdarên me bûn.